Dema we tev de xweş bê kesên ku me dişopînên podcasta bi Kurdî. Ez bi xêra we xêrhatina we dikim careke dî û berdewam bi we re bi wê mijara me ya ku me dest pê kir xeleka pêşî ew jî pirsgirêka kembera erebî, kêşe û çareserî çi ye? Mêvanê min kesekî pispor Doktor Brahîm Mislim ku bi rastî xeleka pêşî gelek agahî û şirove û tiştên belge diyar kirin ji me re dane diyarkirin Kurdistaniya wê deverê ew destdayîna ser erdê Girê Spî û û gundewarên wê projeya erebkirinê ku ji dest pê kir ji dema Yekîtiya Misir û Sûriye peyra Hizba Be'es ev proje berdewam kir. Niha em ê vê mijarê bi birêz Doktor Brahîm re dîsa berdewam bikin. Tu bi xêr hatî Doktor Brahîm, careke dî mêvanê podcasta bi Kurdî, mêvanekî xweşewîstî. Gelek yanî tiştên dîrokî, belge, dokument, agahiyên gelekî yanî yanî dolemend te ji me ji temaşevana re diyar kirin li ser devera Girê Spî. Devera Girê Spî hinekî wilo ne gelkî diyar bû xweşik bi vê rengê ku te da diyarkirin yanî. Em dixwazin di vê xelekê de Wê zincîra hat berdewam bikin. Ew devera Girê Spî em gihana gundewarên wê me got çawa me ew pirsa dawî tê bîra min ji te kir min got yanî rêjeya Kurda Kurda di wa gunda de çend gundê Kurda hebûn ew erebkirina deverê em dikaribê ji me re ji temaşevana re vê nahinekî zelal bike kerem ke. Cara berê jî anî ziman Girê Spî bi xwe bajêr de dikarî bêjî heta 2011 2012 tedî şoreşa Sûrî li Reqa bi xwe 2012 û şeva dest pê kir yanî piştî ku salek ser şoreşa Sûrî ve çû. Girê Spî bi çar yanî kê tibê yanî milet tê de hebûn, gel tê de hebûn, Kurd bûn û Ereb bûn, yanî Kurd ê herî pir bûn ez ser bajêr dibê. Ne seran serî herêmê dijî, pê re Ereb bûn, pê re Ermenî bûn, hînga Tirkman bûn. Yanî va her çar milet tê de hebûn. Bi xwe Girê Spî sê bajar in, em bêjin Girê Spî merkez, Silûk û Eyn Îsa. Piranî gundê gundê Kurdan li Girê Spî û Eyn Îsa bûn. Eyn Îsa taban navekî xwe Kurdî jî heye, nîvî xwe Kaniya Bozan, Bozanî. Ew jî erê Kaniya Bozan. Heta Girê Spî bi xwe navekî xwe din heye, Girê Bozan. Tedî Bozan beg mezinê Kobanî bû, ev vana jî beriya xwe bûn. Her herêmekê navek lê kiribû Eyn Îsa, pê re digotin ji xwe re vê dawî tarîf bû bû Eyn Îsa. Elmuhim nahiya din Silûk, Silûk navbera Serêkanî û Girê Spî de dorê heft heşt gundek Kurdan lê hene. Yanî hindik in lakin bi navê şexsan nas dibin. Mesela gundê Ferhanî Xelaf sê gund in, gundê Îsel Miso yanî gundê miletî pê re digotin malê Şêranê. Malê Şêranê eslê wan Şêranê ne yanî em bêjin eşîra eşîra Meefan a ku gundê Şêranê ber Kobanî de. Li Eyn Îsê gundne Kurdan hene belkî zêdeyî 15 gundan li başûrê Enfor riya Heleb û Qamişlo. Yanî binêre yanî tu balê xwe pê de heta 5 kîlometre gund hene. Mesela Bîrekora, Hemtopke, Saloke yanî gelek gund li wan deran hene. Gundê gundê Şêxan tedî herêma me herêma Girê Spî piranî eşîra hane pir tê de Şêxan in. Eşîra Şêxan yanî gundê Şêxan tê de pir in. Yanî ew bi xwe rojhilatî Kobanî heta Girê Spî piranî wan eşîrê Şêxan in. Zeed Elîdînê hene, Bêserî hene, Meefî hene û Xuşedad hene. Em werin ser Girê Spî yanî em bêjin herêma Girê Spî ber ve Kobanî. Zêdeyî 80 gund hene. Yani bi temamî ser gund de teba ê Eyn Îsê û Silûk. Cem'e bikî sed gunde zaid taban mezarê çûçik jî hene. Meselen malbatekê ji xwe re mezraet çêkiriye. Lakin ke gund sicilat eqariye de dorê sed gundê Kurdan heye. Ku em werin ke em edet sukan yanî demografiya Kurdan parêzgeha Reqê gişî. Reqa heta 2011 3000 kes tê de hebû. Tiltekî xwe Kurd bû. 100,000 jê Kurd bû. Navbera gundan û bajêr. Li Reqa bajêr tenê, bajêrê bajarê Reqa tenê digihîşte 70,000 kes bajêr de. Bajarê Reqa Bibûre, bibûre ez te ez pirsekem di vir de heye ser Reqa. Niha Reqa ew ew heftê hezarê ku te behs kir Reqa yanî ew hebûna Kurda Reqa ji mêj de bû yanî ji berî çêkirina dewleta Sûrî wela vê va salê dawî bû? Herêmeke mezin e yanî yanî meselan mesahetê xwe qandî Libnan sê caran e. Mesela herêma Girê Spî tenê ha Girê Spî û Silûk û Eyn Îsa ke herêm qandî Libnanê ye. Ferreqa gişî tedî darê ferê derbas dike me'dan berve berve Dêrizorê Tebqa berve Mensûra wan berve Helebê em bêjin Dêr Hafir wan darê. Ferreqa bajêr da heta 2011 dorê 70,000 Kurd tê de hebû. Jê nêvî yanî dorê 3000 35,000 Kurdê Reqa ne. Mesela malê Cedû Ma yani mesela mala hene navê Ereb xwe kirine wek dibê Cedûa beriye yani mala hene kuniyê wan Kurdî bû mesela kînga kînga gotin em Kurd in piştî ku şoreşa Sûrî dest pê kir taybet piştî ku Kurd em bêjin statûkî xwe li Sûrî çêbû mesela şoreşa Têrmehê Kobanî ku Kobanî tedî bajarê yekem dest Kurdan de ket YPG çêbû wê çaxê YPG destê xwe da ser Kurdê Reqa te dî pirsgirêk çêbûn yanî illa şer navbera Kurdan û Ereban çêbû 2013 Daeş çêbû fe piranî Kurdê Reqa wê demê de rabûn bêjin em Kurd in. Mesela mervê me hene ji eşîra me li Reqa rûniştine Erebî dem dikin yanî pismamê kakê min in yanî ne dûr in yanî ne ne gelekî dûr in belê. Erê yanî 3000 45000 Kurd gundan bela bû te dî ê gundan jî diçûn reqê rûdiniştin ê ku xwendina xwe dikir ê ku karê xwe dikir ê ku ticareta xwe dikir fe reqa ji ber bajarekî kêtibê miletê de pir hebû gihîşte 150,000 kes yanî kêtibê kêmî nêvî Kurd bû heta ticareta reqa bi xwe yanî ji Erebê reqê bipirse Mesela di bira li wê derê hebûn Şukrî Bozan û Mihemed Bozan. Yani çi otomobîlê ku hate reqê bi riya wan dihat. Mesela vana kêtikî bûn eşîra Şêxan, Hec Fadilî Îbo gelek nav hene ez naxwazim yanî wek dibê navê milet bêjim lakin di reqa de kesatiya Kurdan hebûn her sal Newroz lê çêdibû 2000 û dehan nehan bû dehan bû Newrozek li Reqa çêbû Kurdê me hatin girtin. 2012 ku ku em bêjin şoreş Reqê dest pê kir tedî şoreşa Sûrî Reqê dereng ma salek sere derbas bû hebs vekirin erê ku 2013 pêncî çarî sisiyan 2013 rejîm kok derket firqe tenê ma firqa heftan tenê ma Milet çû hepsê, ew hepsî me Newroza 2009 deh bi zabit nêbîrê min e, wê demê ji hepsê derketin. Yanî Kurd reqa pir bûn ku Newroz li wê derê çêbû, mana to pir bûn heta ku Newroz çêbû. Li li gundewarê Girê Spî ew sed gundana yanî kê tibê tedî gelek mewcat nizûh çêbû yanî 2012 ku şoreşa Reqê dest pê kir rejîmê top Girê Spî topbaran kir. Tedî destpêkê ji Girê Spî derkete rejîm teqrîben 15 kîlometre li metfeê xwe danî topbaran dikin. Kurd wê demê de kêtibê cara yekem nezeh dibê piraniya xwe berî xwe dana Kobanî. Ew gundê Rojhilatê Girê Spî. Pişt wê re mewceke din dest pê kir. 2013. Piştî ku Reqa ji Tu bibûre di wê di wê di wê dema ku Kurd derketin hinkî wî çaxî Cêşil Hur kete Girê Spî û wela kî kir piştî rejîm derket. Kî ve girêdayê bû. Nefsê î ku kesê ku ketine serê kanî tê bîra wê di 1012 yanî fesailê piranî wan Heleb bûn, xelkê em bêjin Rîf Heleb Şemalî bûn, wana pê re digot Muharrem. Tedî diçûne Tirkî, erdê Tirkî re diçûn serê kanî tedî ew jî muamerek bû. Destê begaran tê de hebû, destê eşîra begaran. Yanî tedî xeleka berê de min min got min got çiqas hebê bes biratiyeke Kurdan û Ereban hebû. Erebê kevin ê ku pesê xwe danîne cem min. Ne Erebê piştî şêst û sisiyan ku rejîmê ewan anîn. Ê ku niha heta niha pirsgirêkan nêv herêma Kurdî de çêdikin, Erebê xemr in, Erebê em we nav li wan dikir dîfa wetenî yanî şebîh zilamê ew bû. Elmuhim mewca yekê 2012 bû meha nehan li Girê Spî çêbû. Teqrîben Girê Spî û gundê Kurdan dorê heft heşt gundê Kurdan vala bû. Çira rejîmê tema topbaran dikir. Teyare jî derket, yek cara teyare jî lêdixist. Pişt wê re Tirkî avite rejîmê sivik bû. Rejîm 2013 meha sisiyan ji Reqa derket. Taban vê demê de ez ke şexs wezîfa min ji dest min çû, ez bi zîraîye de bûm û di Hin li Girê Spî bûyî wê demê. Ku 2012 me rabû meclisek ava kir, meclisa em bêjin meclis muhafaza vê dawî bi îtîlaf de hate girêdan, em pênc Kurd de tê de bûn, ez hevrêzgarê giştî bûm, yanî şexsê dudiyan bûm. Reîs meclis Ereb bû, ez jî hevrêzgarê giştî bûm, belkî min va melûma ji te re negotibû. Ez êdî kî bûn? Ew kesayetî êdî ê vê encûmenê te re û ê Ereb kî bûn êdî? Bûn, jê pênc Kurd bûn, 25, 24 Ereb bûn. Kurdan ez musteqil bûm, yanî ke şexsekî musteqil serbixwe hevrêzgarê giştî bûm ê meclis muhafaza di di ji em bêjin ji em bêjin PYD re girêdayî bûn ew ser partiyên tedî vê dawî rêveberiya xweser çêbû yanî meclisa me ava bû Dûra rêveberiya xweser çêbû. Encûmena Encûmena Rojavayê Kurdistan Meclis Xerb Kurdistan hebû wextekî. Kurdistan bûn di dijî ser Enkesê bû. Yanî emeliyen em pênc kes bûn ez serbixwe bûm di di bi bi Meclis Xerb Kurdistan de girêda bûn di dijî Enkesê de girêdayî bûn. Elmuhim me me meclisa xwe birê xist em pênc Kurd de têva bûn heta ku em dema ku em çûne yanî dervasî Tirkî bûn em teva etîlaf bûn DAIŞ çêbû wê fetrê 2013 rabû mewca didiyan dest pê kir. Mewca didiyan da heta gundê ketibê Curin yanî teqrîben dorê çend gundî Kurd Zaid gundê Kurdê Ên Îsa yanî kitkanî bêjî zêde pênceh gundî Kurdan teve ê silûk wan ketine bin destî DAIŞ. Sînorê Kurdan bû gundê Curin yanî teqrîben 22 kîlometr rojhelatî Girê Spî. Ji Curin û heta Kobanî dest YPK'ê de bû. Ev 2013 ez wê demê di meclis muhafaza bûm yanî encumana parêzgeha Reqê de bûm. Pê wê re DAIŞ hemlek li ser me çêkir. Hevalê me girtin. Ez ji Reqa riviyam çûme Tirkî. Ez wê demê meha sisiyan erê heta meha sisiyan çaran Reqa bûm. Ez çûme Tirkî hevalê min gî hatine girtin. Mesela Kurd hebûn, Ereb hebûn, heta niha jî wan dayîne. Mesela Serokê Meclis nêvî xwe Abdullah Xelîl bû, parêzerekî marûf bû Reqa, ê ku 2007 hember Beşar xwe tercîh kir. Tedî Sûrî tercîh kirine bû. Kurdê me hevalekî me hebû, muhendis zîraî bû, Ehmed Mişo, ez dixwazim wî bi ziman bikim. Em nizanin çi mesîrê wan e, ev ê ku hatine girtin. 2013 meha têrmehê wata ku em bêjin mewca koçberiya Kurdê Girê Spî dest pê kir, dorê zêde pênceh Kurdî me hate girtin. Taban destpêkê. 1300 Kurd hate girtin. Bavê min jî nêvan da bû. Ez ez çûme Tirkî. Te dî wê demê de Xelef el Helûs hebû. Emîrekî Cebhet Nusra bû. YPG ew girt. Te ew mesela bîst. Di wê demê de hember wî rabû. Belê hember Xelef el Helûs Daeş rabû 1300 Kurd girt. Yanî ez tu dibêjim ez dibê wê demê de tiştekî baş hebû Daeş ê herêmê bûn. Yanî destî xwe navitne namûsê Kurdan. Piştî Sincarê rabû destî xwe bavne namûsê Kurdê Sûrî jî. Te dî Sincarê de muadele hate guherandin Şengalê. Wextê ku destî xwe avitne ya Êzîdiyan rabû vê talî fetwak derket got Kurdê Sûrî jî ew jî îtîbar dibin sebî ye yanî hûn qalib bigirin. Elmuhim ev ev mewca nuzuhê didiyan bû 2013 pişt wê re jî wedî 2014 hemla dijî Kobanî çêbû ji ber Kobanî dibe nêvkirina Eynil Îslam wê demê quwet muşterek hebû Burkan Furat bû pêre digotin Qesedê tune bû piştî ku Kobanî azad bû miletê me tedî piranî xwe gîkete erdê Tirkî ê Girê Spî bi taybet û hinek jî çûne Kurdistana Iraqê muxeyemata de bû ji ber wê demê ez Umma Mutehîde re şixulîm min gelek wek dibê rapor ser rewşa Kurdê Girê Spî çêbû yanî ku dikarî bêjî Kurdê Reqa heta 2012 100 hezar însan bû 2013 yani em bêjin mewca nüzuha RGM û a Daeş yani ketibê 20 hezar însan ma ew jî gundê xerbî piştî ku Daeş mantiqa gî bir Kurdê Girê Spî derketin yani ji 2014 heta 2019 Girê Spî bû sifir Kurd yani belkî çend mal mabin kal û pîr mabûn îla axirî. Piştî 2000 û efan 2013 heta 15 15 da tedî quwet muştereke çêbin berî ku Hesedê ava bibe Kurdan Girê Spî azad kir. Kurdê Girê Spî gî vegeriyan zaid Kurdê Reqa tedî Kurdê Reqa jî Girê Spî ma. Fe Kurd bûne ekseriye. Wê çaxê herêma Ferat ava kirin, herêma Girê Spî Kobanî tedî Reqa jî azad kirin piştî wê re bi salekê bû nêvî xwe bû herêma Ferat. Kantona Girê Spî jî tê de bû, kantona Reqa û Tabqa û kantona Kobanî. Fe kê dibê dîroka Girê Spî wanî bû. Niha halê hazir heta niha Kurdê Girê Spî koçber in. Piştî 2019 Tedî emeliya Tirkî çêbû. Tirka nêv lê kir kaniya aştî, min nêv lê kir kaniya tîrorê. Neb'il irhab. Erê Tirkî kete serê kanî û Girê Spî, Kurdê me di ewê de bûn di muxeyemekê nêzîkî Reqa. Ez 2022 diyan piştî ku bavê min çû rehmetê ez daketim çûme wê derê min milet dî yanî milet kampekê de bûn zêdeyî 100,000 însan kampeke çûçik rewşa wan xerab bû. Piştî meha piştî ku rejîm ket û te dî ev bûyerê dawî çêbûn meha yekê 2026an eşaer dijî Qesedê rabûn te dî em hacet nakin çîrokê bêjin ji ber çîrok ji alemê re gî bêlî. Elmuhim ev kesê ku di muxeyem de wê kampê de ew jî koçber bûn berî xwe dane Kobanî. Belkî tê bîra wê hadîsa Eqlanan dorê 13 15 rojan te dî heftakê Kurdê me tê de man dorê 700 heta 1000 Kurdî yek birê min tê de bûn xortê me Cezîrê tê de bûn ê ku zû derket şehîd ket pismamekî min şehîd ket yanî gelek bûyer hate ser Kurdê Reqa yanî heta niha jî niha yanî tiştê ku niha nir Reqa çêdibe ye teban hikûmet nabêje belkî tu niha ey yekî Reqa re deng bikî bê hikûmet çawa wê bê baş e bes milet ne baş e niha hewaldan dikina milkê Kurdan bikirin bi taybet ê ku ser navî Kurdan. Mesela birê min re tewasil bûbûn hineke Erebê Reqa gotibû em hewşa wan Girê Spî bikirin. Yanî ê me xanî me di dil Girê Spî ne, xanekî me Reqa gundê em bêjin gundê me ew gundê mervê min e bi xwe elhamdulillah erdê me tune ne gundan heta niha milet venegerê. Çima venegerê? Yanî ji malê xwe pê de. Berî dema ke civateke fermî çêbû ser ragihandinê hate hate yanî licna îndîmacê bi parêzgahê Reqa re nuştibû gotibû kînga milet vegerê gotibû bira zeviyê xwe rakin. Yanî ev ji 2019 de erd û milkê Kurdan rastkin û datîne dibê bira zeviyê xwe rakin hînga Kurd vegerin. Yanî balê xwe pê re yanî binê çi zilm ha û erdê Kurdan ê em bêjin va sed gunda sicil eqarî de li ser navê Kurdan ha ne wek erdê Ereban ê ku Rojhilatê Girê Spî bi mucib senet ew pê re dibêjin ne senet temlîk e ittifaqî ye mabênê cemîye û hikûmatê Eqd îcar cemaî, eqd îcar cemaî, nîv xwe eqd îcar cemaî û sicilên eqarî de çi yezî kirine? Eradî emîrî ye. Çi mane emîrî ye? Tu zanî Kurd gişî mîr bûn, yanî umera bûn. Wek Brahîm Paşa, Bozan Bak, yanî gelek eşair li herêmê hebûn, Osmanî ewna kirin emîr. Birêz Doktor Brahîm, niha ev yanî emlakê Kurda li ser navê wan e weke niha te behs kir li ser navê mîrê Kurdan e yanî ê serdema Osmaniya de bû. Di vir de ez bawer dikim yanî niha di vê qonaxa veguhêz de ya Sûrî gotê re derbas dibe Tu nabînê biraya te no ne derfeteke baş e ku Kurd niha êmey devera Girêspî bê wela çi ê wê deverê bin karibin dozê bikin weke kesayetî weke kesayetî weke malbat û yan jî Kurd yanî tevgera Kurdî jî vê pirsgirêkê veguhêzê cem vê desthilatdara ha ji ber ku eger niha Kurd daw nekin û ev desthilatdariya ha cihê xwe girt Ez bawer nakim ti carî qebûl bike ji ber ku niha ew jî bi xwe Ehmed Şera bi xwe jî te dît xaniyê xwe ji Şamê bir li gor vê mersûma ku wî bi xwe derxistiye ji bo wilo jî tu nabînê ino derfeteke baş e Kurd niha vê pirsgirêkê bi germî dew bikin û heta di ragihandinê de were ser axaftin ji bo bikevê rojevê de ji bo zanibin va pirsgirêkek heye. Weke niha te got heta ji 2012 19 ve ji xwe re vî erdî weke smart kin fêdê jê sûd jê digirin niha dibê heta em erdê xwe rakin nûka ber Kurd werin. Çawa vê dibînî? Ev wek dibê xebera tê 100%. Yani tiştekî giring heye yani bira em zanibin erd berî yani berî salê 80 erd bê qîmet bû. Yani mesela malbata me bixwe malbata em bêjin Mislim. Gundekî me hebû ew jî yani ketibê çar gunde bêseriyan hene li Girê Spî. Gundê pêncan hate firotan. Kalkê min gunde kamil firot pê ku birê xwe zewcan. Yani erd bê qîmet bû. Qîmeta erdan nizan bû. Meselen ku lê dihat av dihat meselen avê Qeremox ew Belîx Çem ku dihat avdanî çêdibû ku yanî xelkê bîr nedikolan berî 80 wanî bû. Di 81an de piştî ku şerê biratiya Mislimanan çêbû ev nuqta pir muhim e. Pirraniya Kurdan ev nuqta fayde jê dî erdê xwe teqle ser navê xwe kirin. Ser navê kalkê wan bûn. Erdê mîran bûn yanî em bêjin kalkê wan û bapîrê wan bûn. Erdê ku niha ser navê em bêjin heta niha sicil eqarî de Bi kirina eradî emîriye di ereban destî xwe day sere. Wek ez kanim nemûne bitedim ez şerîke Lîbîye Siûdîye ev ê ku navbera Serê Kanî û Girê Spî ew şerketeke mezin wir bû. Ez carekê çûma di sê cara çûma wê derê. Ew erdane bi xwe ê kê bûn? Ê me şerqa bûn. Yanî heta hikûmeta Sûriyê nikane sicilatan tezwîr bike. Yanî me şerqa Muhammed Zuhêr Meşarqa tehwîla navê xwe kir Udu Qiyada Qutriye bû lakin ew wesîqa muzewwer bû leno ma eradî emîriye. Ez karim ji te re misalekî bêjim ino dibê va mesela. Piştî ku Beşar hate ser hukm miletê me eşîra me bêseriyan kom bû got em va erdê xwe nêzîkî Sirînê em vegerînin. 4000 hektar e ne hindik in. Taban ispatat çi hene? Ispatat ê eyamê Osmaniyan hene, em bêjin sicilatê wan sene temlîk, zaid ê Fransiyan jî hene. Yani min hewldan kir ku ez îhtîfazê pê bikim, yani suret jê hebûn îlâ axirî me teswîr jî kiribû. Fa tê bira min e dorê pênc şeş muhamî jî girtin û bi îtîbar Sirîn Helebê de girêday. Ez wê çaxê talibê cam'a bûm. Muhamî jî kirdin berê xwe dane mehkema dadgeha Helebê ku dawê erdan bikin. Yani tixeyel tedî hurmet ji mehkemê dadgehê re tune, hurmet ji sê re tune. Yani belkî tê bîra wê 2004an çawa heta Medîne camiye ketine ez talib bûm tilab digirtin. Ya sîdî emin kete mehkemê. Em ê mehkemê de gî girtin, kirine hepsê û ew kaxetana jî destê xwe gî dane ser. Ku ku win dawê erdan bikin careke din wanî ha pê me re muhafiz me re rûnişt. Ino ku win eşîra bêseriyan dawê qeynterê bikin ew dawê eşîrê erdê xwe bikin eme cinsiya we ji we kaştin careke din. Yani tehdîdê wanî hebû pê wê re jî dizanî milet mesela pir hene rewşa xwe baş e belkî malbata me kalkê me erd em bêjin gundê xwe girê spî firot pê birê xwe zewican bes pismamê vê din erdê xwe hene milkê xwe hene ne mihtac bûn û tedî heps jî zor e ha pir hene ji hepsê tirsin me çiqas hewldan kir heta piştî ku hikûmet ket Yani gelek muhawelat hene. Mesela eşîra kê ew jî nasê me ne malê Kurd û pêr dibê malê Kurd û heft gunda wan hene li xerbî em bêjin rojhilatî girê spî. Feqîrana traktoranîn erdê xwe cot kirin ez va gotinê ku dikim 2015 piştî ku girê spî azad bû. Pê wê re heval hatin rêveriya xweser got navê got ev erebana birê me ne biratiya gelan navê wan Yani gelek wê çaxê pirsgirêk çêbûn. Belkî ev evaya li herêmê din jî çêbûn. Lê dibê dibê yanî niha çi gerek e êm ez tim dibêjim. Dibê merî ser pelgan bişuxulê. Pelge bike tiştan wek te anî ziman jî. Hîro meselen hikûmeteke ne ava dibe ye. Lijneke destûrî çêbê lazim e Kurd tê de bin tu mafê xwe tim pelgan de ci bike. Ne bi gotine ye. Ana meselen rêvberiya xweser 2012 de me ava kir û heta niha. Mesela Reqa kanî, Dêrizor kanî, Tebqa kanî, mesela Girê Spî kanî, yani niha Kobanî may û Hesekê mixabin ha. Û Efrîn mesela milet vedigerê wê derê ye. Divê merî tiştê xwe pelgan de bi ci bike. Tu pelgan de bi ci nekî, carekê ez yekî ji malbata Barzanî re rûniştim, got got îtîfaqiya 140 got ku wê çaxê ku wê çaxê di wê germayî de wê fewda wê de me destê xwe ser Kerkûkê da û Mendelî û tedî 140 ji erdê Kurdistana Iraqê dervaye ku ku wê çaxê wê niha bima. Hîro wetaqan da cikirine yani em bê madde 140 nûrok hebe istifta el wê derê çê bibe teve herêmê Kurdistanê bibe wala teve Iraqê bibe. Mixabin me Sûrî me nikan bû pelgek bistanda belkî jî şansê me xerab e yanî Kurdê Rojavayê Kurdistanê rejîma Esed heta nefesa dawî ji umrî wî çiqas Kurdan hewldan kir yanî îtîraf Kurdan nekir. Na îro basît emel çêbiye yanî hîviyeke çûçike ev mersûmê 13 no Kurd parçekî ji Sûrî ne belkî ser vî mersûmî çikî tadîlata tê de çê bikin lijneke destûrî çê bibe Kurd mafê xwe tê de ci bikin. Li ino hîro em hîro demeke fewda de îş dibine. Divê ey tişt pelge bibe ku pelge nebe wê em ê bê maf bimînin. Doktor bi rastî xebera te ya divê niha Kurd dozê bikin yanî bi xurtî jî lê ew te behsa mersûmê sêzdeha kir ew mersûmê sêzdeha pirsgirêka Kurdî beravetî dike yanî Kurda dibînê weka kes ne biyanî kes ne nexwediyê deverê yanî gava te dibêjê mafê çandî yanî weke Kurd zimanekî niştimanî regeznama me wilo da weke min ev hemû jî weke danasîna Kurdan nabîne weke hevpar, weke xwediyê cih, weke niha tiştê bi belge, bi dokument. Ji bo wilo jî divê tevgera Kurdî ya hizbî ya heyî hewa ji vê xalê hebe yanî. Doza xwe bike bi xurtî bi rastî. Ez vê nuqtê te re me. Belê. Yanî Fransî dibê puan negatîf, puan pozîtîf. Yanî selbî jî tê de heye yanî û îcabî jî tê de heye. Destpêkê wextê ku dibêje ino Kurd parçekin ji Sûrî ew ji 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 xelkê Sûrî yanî ispat dike ino Kurd ji Sûrî ne. Evaya yanî dibê çi bê hîro kesê akademisyan me gerek in. Yanî doho ez ser televizyoneke. Televîzyona Lyon bûm yanî ser mesela întixabata derket go partiyê me Kurdî dawa çend meqadî pênca meqadî dike. Min got ne mesele eno sekreterê me hesaba gişî bibine endamê berlemanê. Eyamê Hemîd Derwîş rehmetî û Fuad Elî ku yanî tedî sisê ji partiyên Kurdî û ji ewê çaxê PYD hebû nizam. Yanî erê erê elmuhim sisê tedî sisê ji partiyên Kurdî bûne endamê Meclisa Şeab. Çi ji Kurda re kirin? Îro ê me new'iyê me gerek e. Yekcara şexsek cekî xuya dike rolekî dilîzê pirî ku yanî ne mesele pirî ye. Dibê kesên hîro hîro rewşa Sûrî wanî bû yanî hîro alîye vay taban kî şaş e. Yanî min diho got min got ev meclisa di tilt û tiltekî yanî navê xwe ev e. Lakin hîro ihsaiyat ne dorxin e. Dibê dorxe ihsaiyat çê bibe. Yanî tê bîra min ez çûk bûm bekalorya bekalorya îadet kir Fuad Elî ku eyamê înşiqaqata hate hate Girê Spî gunde gundewarê Girê Spî hat gundewarê Girê Spî nedwek çêkir ku nizam çi min got ez Girê Spî me got ma Girê Spî Kurd her min got tu vî gundî çi digerî ma qeyba gunda Girê Spî de girêda yani bi mane teqsîrek jî heye ha ê ma ez tûm dibêjim hereka me Kurdî şexsiyata de hate girêdan yani edebiyatê wan hebû nikabû bi edebiyatê xwe de tişta hene pelge bikin. Mesela çîroka Girê Spî, mesela çîroka Kobanî, Til Eran, Til Hasin, gundê Babê, Qumbeşî, mesela ev hemû deverê Kurdî ne belê. Ev hemû deverê Kurdî ne dibê pelge bibin. Yani mixabin yani ez tu dibêjim ne ne bes Kurdan, Ereban jî. Hîro em demekê dane tu zanî mesela wela çî Fransî dibê li we yekê yanî wela ta wela tu di hizbekî re bikî te pêş dixe lakin ku tu bi ser bixwe bî şerî te dike yanî êm ez tim dibêjim ez ey tişt dibînim ez dinêrim qîmeteke xwe ilmî heye qîmeteke xwe behsî heye bi xev nezer şexsî ku yazî kirî dibê merî rêz û hurmetê pê de yanî bixabin yanî em behsî min bi 2011 yazî kirî û bi pê wê re tehdîs kir 2013 2015 piştî ku Girê Spî azad bû ku Girê Spî azad bû min dî mewqeekî Kurdî ez naxwazim nav bikim min dî bala kirî û di nav jî kirine bine rabû min rabitê esasî rinde ku mudewina me min got min êre 2011 min yazî kir yanî Yani alaqal meran ihtiram bikin navê meran yazî kir yani. Navê belê çê nabê nav rastî jî. Ev yani diziya halo diziya eşkere çê nabê. Yani na ey dewlet ava dibe belkî we te jî dîroka dewletan xwendiye mesela piştî şerê em bêjin Herb Alemiye Thaniye şerê netewî ê duyem Almanya şerekî derket te dî Almanya nazî bû şerê Ewropa kir Dû re Rûsya hember wê derket, Elmanya xerab bû. Te dî Berlînê bi xwe çiqas şehetî bû. Li ser piştê kê çêbû? Li ser piştê kesê xwendevan, kesê akademîsyan. Mixabin yanî li Sûrî bi xwe û heta em bêjin hereka me Kurdî yanî dibê yanî mesela em nikarin herin wê derê tiştekî bikin dibê nerînê kesê akademîsyen bibin. Mesela platforman çêkin, istibyanan çêkin. Ez tu bare dibêjim. Dibê ez dibê bibin wate ma kes peran ji we dixwaze. Yanî nerînê wan bibin, faydê ji wan bibin. Na tu bê xwe dibêjin û li dawî jî vedigerin nefsê wê nuqtê ha mesela Rast e, xebera te ye doktor. Rast e. Piştî pêşeş salan vedigerina wê nuqtê. Yani no yani yani mesela pirseke niha kita bikin pirseke tenê. Niha ez herim suretekî xwe Ebu Emşe re bikim. Wê alem çi ser min bêje. Ew suretekî xwe herim mesela cemaeta Şer'a re bigirin. Ehmed Şer'a re bigirim. Ez buça destpêka azadiya em bêjin Sûriye azad bûne ez daketeme Şamê. Wê alemê ez gî xewe nekirama. Bi rastî ev jî mijareke mijareke gelekî giring e gelek tiştê me hene divê em lê vegerê muraceekê çê bikin û kes çê nake mixabin yanî ev na jî cihê mixabîniyê ye. Bi rastî mijar gelekî xweş e eva ya niha me behs kir ya ser Girê Spî û deverên li Kurdî. Niha xeleka me bi dawî hat. Hîn jî gelek tişt mane em ê bi hev re ser biaxivin. Bi rastî mêvanekî ezîzî spasiya te dikim û xeleka bê em ê vegerine dîsa hên mijar xilas nebûye. Hêvî dikim sebra te hebê tu karibê beşdar bê me re xelekê bê jî em ê gelekî kêfxweş bin. Spas gelekî ji bo beşdarbûna te. Pirsgirêk nîne ser çavan. Kî got tu Spas bixwazî? gelekî. Û spas bo we temaşevan û kesê ku me dişopînê heta xelekeke nû bimên di xêr û xweşiyê de.